Belê em ê serpêhatîk bikenîn hebikî ji xwe re carna cew bixeyrînin biguherin em ji xwe re bikenin. Mam Nehroz Êzîdîkî me yî Bakura rehma Xwedê li heme miriya bê li wî jî bê çûye ser dilovaniya xwe. Bibêje carna çîrokê xwe ji me re gotin. Got Batizmiya Bacinê ya ya gundê Bacinê Got midî ez jî li gundê xwe ma, got midî Weysî û mêrikî misilman a, şifêrê dolmîşê ya, dolmîş li rojava dibêje wan Fox. Şifêrê dolmîşê ya, got hat cem min, got Nehrozo, got min got çi ye Weysîyo? Got wela Batizmiya Baciniya ya ma tu nayê ez ê herim Bacinê, got min got wela Weysîyo tu min xwe re bibê gelkî baş e. Got ez û Weysî ol dolmîşê swar bûn û got me berê xwe da gundê Bacinê, got em çûn dêl weled nabê xwedî. Gundê Bacinê jî gundê herî mezin a ê me Êzîdiyê çol û toreya li bakurê Kurdistanê. Got dêl weled nabê xwedî û qasê kemanbenda hatina wî gundî û terî batizmiyê me Êzîdiya dinya lê xera dibê hengî xêr û xêrat û xweşî gelkî lê çêdibin. Golam jî kete nava govendê û nava dîlanê û em raqisîn û me xwar û me vexwar û goştê berxa û goştê kehra û fêkî û keçik û xort godêl weled nabê xwedî birayê min go heta em teebîn bû êvar. Go bû êvar go em jî rûniştin ji xwe re li wê derê go çavê min jî li govendê ya. Go haya min ji bayê felekê nina. Go wilo zîq ez ji xwe re li govendê nerim go min dî Weysîyo cargê go teq ev tilhê xwe hal vê newiqa min dan go ez ji qamkê ve rabûm ser xwe go min go Weysîyo xêr e te diya min gaw te çima halo li min kir te go ez gelkî jî ji newiqa xwe aciz im go yek destê xwe din. Go min go xêr e te diya min gaw wela te ez pizdandim. Xêra go Nehrozo go çiya? Go heyra va bû êvar, tam herin mala xaltîkê min, mala xaltîkê min li Midyatê ya. Em ê hin xwe li mala xaltîkê xwe bişon û veşon û em ê îşev razin û em ê sibe bên batizmiya xwe dîsa berdewam bikin. Tenî batizmiya heft roja dewam dike li cem me çêlka. Go min go ya wê siyo ma li xerabo ma ji vê derê xweştir. Kêf e û seyran e û govend e û dîlan e û xwarin e û vexwarin e û keç û xort. Ma em ê hen ku derê mala xaltîkê te? Gola wê siyo dey nekir. Go wê siyo dey nekir go piştî nîv saetek di go dîsa got min wa nehroz û go min go çi go ya bi Xwedê bes e serê min tê şê ta min mala xaltîkê min îşev rast. Go dîsa min go wê siyo dika bela xwe veke. Go cara sêya cara çara min dî go Nehrozo bi Xwedê sebrê min nema heye û ez xwazim hin mala xaltîkê min besa rab ser xwe. Go min go sebra te nema heye te dît ew hebikî kurdiya we ne wek ya me bû ji ber go ne kurdê esîl bûn. Go min go niha çira te ya sebra te bînim? Go wela gelkî baş e ka tê sebra min çilo bîne? Go wî go qey ez ê bêta min mala xaltîkê te. Yan xaltîka te. Wek ku gotinê zimanê wî gom ştexilin. Gom go ka berê xwe bid min, go berê xwe da min. Gom go ka herdo destê xwe, go herdo destê xwe jî da min, go bi raş herdo destê wî û gom kir nav çaqê xwe bê mana. Go min go Weysîyo yan ji xwe re sebra xwe bi nav çaqê min bîna, yan raş jê bik xaltîkê xwe ta sebra te werî. Go min dî Weysîyo qûna xwe li erdê da, ez bûma te wilo ji xaltîka min re gotiye. Go hinik hatin go Îsîyo xêr e tu çima wilo qerebalix te? Go her ji Nehrozo pirsin. Go hatin ji me pirsîn go me Nehroz te çi ji Weysîyo re gotiye? Go bir hember ew rastî ji we re bêje min çi jê re gotiye. Wela te dît hebikî toriyê me û çoliyê me ew hebikî nîvxeberokî ne. Min diyek çû cemê go Weysîyo te diya xwe gaw ka ji me re bêje niha çi bûye? Rastî ji me re bêje û qirqirê neke batizmiya me em ê têra te li te xin ha. Gole Nehrozo halo gotiye min. Got hatin ji min pirsî Nehrozo te çima gotiyeyê? Ê got kuro ew hatiya pey min. Wî ez anî me vê derê. Û li vê derê ev qa qedr û qîmet me jê re girtiye û dêl weled nabê xwedî. Bes ji bo na got li malê Êzîdiya ra nezê, a bê ta min mala xaltîkê min li Midyadê. Ku bi Xwedê Weysîyo serê xwe danî ser balikekî ji wan balgeha û wê şevê li wê dê temirî. Newêrîbû wê şevê herê. Ji ber ku li welatê torê û çolê berê digotin a cinî hena, têba heya, cin hena. Heta tu bi taranbêrê jî ba bi şev te newêrîbû di wan qul û qewêr û newala de de deverkê herê deverkê. Û ez hêvî kim we li ber vê çîroka serpêhatiya bi rastî hûn ji xwe re kenî bin. Dem baş.